شر و پفچون د ناوبرا هێزن رێجیما ئەسەد و چەکدارن ڕێخستنا داعشê de li bajarê Hesekê berdewam dike û balafirên şeriyên rejîmê navçeyên dibin kontrola Daişê de bombebaran dike. Li gorî zanyariyên hatine bidestxistin, balafirên şeriyên rejîma Sûriyê îro demjimêr 10:30 sibehê avahiyên hikûmetê yên bajarokê Şeddadê got 45 kilometran dikeve başûrê Hesekê bombebaran kirin û di encam de gelek ziyanên madî di avahiyê de çêbû û çavkaniyên tenduristî Şeddadê destnîşan kirin, got hejmareke çekdarên got avahiyê de bûn hatine kuştin. Di heman demê de balafiran gundê Erîşa yê 20 kilometran dikeve başûrê Hesekê û li ser ya Hesekê û Dêra Zoreyê bombebaran kirin. Her wiha îro derdora demjimêr 12 Nîvro de jî balafirên rejîmê bargeheke çekdarên Daişê li taxa Neşwa Rojhilat û derdora stadyoma Basil ya di navbera taxa Xweran û taxa Zuhur de ye bombebaran kirin û hata ragihandin got bombebaranê de kuştî û birîndar di nava refên wê rêxistinê de çêbûne. Di heman demê de leşkerên rejîmê di nava hewildanan de ne got taxên Neşwa Rojhilat, taxa Zuhur û beşeke ji Xweran got nihar destê Daişê de ye rêzgar bikin. Hevdemî vê topbaranê jî balafirên şer li ser esmanê bajarê Hesekê difirin û dengê teqîn û topan li heman taxan tê bihîstin. Şevê din li taxa Neşwa Rojhilat, taxa Elzuhur û Xweran şer di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Daişê de derketin û hate destnîşankirin. Got hêzên rejîmê çend operasyon li dijî wan çekdaran got xwe di taxên Neşwa Rojhilat û taxa Elzuhur yên başûrê bajêr bi cih kirine pêk anîn, da ku wan taxan ji destê wê rêxistinê derxîne û şer di navbera her du aliyan de berdewam kirin. Hate gotin got di şerê li taxa Zuhur polîseke trafîkê hate kuştin. Her wiha di pevçûnan de kuştî û birîndarên her du aliyan çêbûne. Lê derbarî hejmarê de tu agahî nehatine bidestxistin û ew şer heta demjimêrên vê sibehê berdewam kirin. Li taxa Neşwa Rojhilat segvanên Daişê got xwe li jora avahiyên taxê bi cih kirine, komgeheke leşkerên rejîmê yên golê nêzîkî girtîgeha Hesekê û avahiya nifûsê bi cih bûn kirin ermanc. Li taxa Xweran û bi taybet li devera Axawat ya taxê çekdarên Daişê şevê din êrîş pêk anîn û di navbera wan û hêzên rejîmê de şer derket û ew şer got demjimêrên êvarî dest pê kiribû heta vê sibehê dûmand. Di 24 Hezêranê de çekdarên Daişê êrişî taxên başûrê Hesekê yên dibin kontrola rejîmê de kirin û xwe di taxên Neşwa Rojhilat, Neşwa Rojava û taxa Xweran, taxa Zuhur û hin deverên din bi cih kirin û ji ber topbaran û bombebarana hêzên rejîmê wê rêxistinê xwe li deverên sivîl de bi cih kirin û ji wir êrişê xwe pêk tînin.